Revşa walatê me berçav e. Yani em di rojalata navîn dijîn. Rojalata navîn de hindik tişt êdî şerek li vir diqewme. Welatê me de jî nava nîviyê vê şerê de. Hemû welatên dagirker, emperyal, hesabên xwe hene li ser rojalata navîn. Niha êdî ber bi dawî diçe, lawma jî di vê gengeşî da, di vê aloziyê da Kurda li ber xwe dan li ser pêyan man. Niha jî derfet çi bûye eger Kurd bi destê hev bigirin Kurd dikanin bibin xwedî statûyek. Kurda bêtir dijminê Kurda vîna dibînin. Dibînin ku Kurd îtimal heye firsetekî mezin ji bo wan çêbûye ê bibin xwedî statû. Lê dewleta Tirk, dewletên Kurdistan dagirkirine ewana bi taybetî ji dewleta Tirk a faşîst ew dema Kurd bibe xwedî statû. Kurd hebe dibe ez tune be. Ser tunebûna Kurda xwe ava kiriye. Lewma jî har bûye. Yani dibîne ku Kurd wê li Rojava li her de çawa wek başûr çêbû bûye xwedî statû derfetekî mezin çêbûye. Lewma jî dixwaze di dîroka Kurda da eva pir çêkirine. Kîngî Kurd dijmin dixwaze bi Kurda tiştekî Kurd bibin xwedî tişt derfetek çê be Kurda berhev dide. Sed salek me wisa wan da kir berê vê sed sala bîsta herkes welat çêbûn Kurda yekîtiya xwe tune bû em sed sal me bûn jandarmayê xelkê em bûn kolayê xelkê. Lê niha di vir da vê destpêka sed sala bîstê yeka de ev firset çêbûye. Dewleta Tirk vê dibîne. Hikûmeta Erdogan, orduya Erdogan berv têkbûnê diçe. Hundir da aloziyekî mezin derva tekiliyên derva da aloziyekî mezin tenêbûnekî dijî. Tenê çawa dikare serpiya biskine eger Kurda bikuje, eger Kurda têk bibe, eger Kurda berhev de dikare emrê desthilatariya xwe dirêj bike. Ewa jî dixwaze Kurda bi lîstikekî mezin, lewma eva bû sê mehe nikare têkeve zapê, avaşînê, metîna bi gazê kîmyavî êrişî gerîla dike. Gerîla bi awakî fedayî li ber xwe dide. Niha ordî sendromekî dijî, di vê demahanê, di vê havînê ew dixwazin êdî bi îcazeta Amerîka jî dixwazin Kurda li vira bînin hemberhev. Gerîla jî 25 sala di wê cihê de yani niha vê sê mehê dawî jî şerekî pir dijwar e. Naxwaze bi çekê xwe yani şerê navxwayî naxwaze. Em bawerin pêşmerge jî naxwaze. Pêşmerge jî rastî jî her derê got. Pêşmerge ne tenê pêşmergê başûr e. Gerîla jî ne tenê ji bo Bakur şer dike. Ji bo doza Kurdistanê, ji bo gelê Kurd, bo azadiya Kurdistanê şer dike. Lewma jî gerekî Kurd neyên lîstikê dijmin. Em wek hunermend me jî dî xeteriyekî wisa heye ku îtimal e disa dijmin Kurda berê hev de bixwe jî li binê re piştî Kurd canê hev ketin ewa jî xeyalên xwe Osmaniya, Kerkûkê bigire, Musilê bigire, têkeve Kurdistanê dagir bike. Dewleta Tirk dewletek wisa sibe di vir da ê bêje ez yönetîma desthilatariya başûr nas nakim. Azariya raka serpiya. Bê vadara Türkmen e, nizam kî ye. Berku demografiyan digare, Efrîn çawa dagir kir, Serêkanî dagir kir, nar dernakeve. Heftê dibin heftê meqarê Tirka li vir heye. Li Tirkî Trakyayê li ege wisa tune awqas tune. Yani armancê wê ye, dewleta Tirk nigê wî gemar e, destê wî xwîne. Gavê xwe nigê xwe davê kuj hûr dernakeve. Yani gelê me başûr desthilatarî yani siyasetmedarî başûr gerek hişyar bin. Ew PKK ji xwe re dike bahane. Yani wê were vir sibe referandumê de me dît berî herkesî wî êriş kir. Lewma jî divê em hişyar bin, em ji wek hunermend me xwast em siyasetmedaran, çepemenî, gering e em yekîtiya xwe çêkin. Yani şerê navxwayî çê nebe. Dayîkên gerîla, dayîkên pêşmerge naxwazin zarokê wana berhevdin. Yani giring e ev siyasetmedar jî wisa wa zarokana xwîna pêşmergekî gerîlakî hêjayê hemî dinyayê. Yani giring e berpirsiyarî tev bigerin. Lewma jî me wek hunermend me xwast van hemî kesana şiyar bikin, gel hunermend rewşenbîr bên gel hev nehêlin. Eger şerê nava Kurda derkevî ji bo me bibe felaket em ê sed salekî din wan da bikin. Dijminê me qezanç bikin. Lewma jî herkes giring e îro ne sibe îro dengê xwe bilind bikin em pêşî li vê tiştê bigirin.